Ew derbasî siyada dewletekê dî bûye û erdê dewletek din dagir kiriye. Bi vî şiklî îdiayê xwe dide meşandin û di bin van sedema û gelek sedemên din de jî niha em ê yek yek nîqaş bikin ku êrîşê xwe wek me got her carekî bi rengekî êrîşên hewayî, êrîşên teyarên bê mirov, teyarên şer ê ku dewlet li hember dewleta pê şer dikin ne projeyekî civakî li erdekî hatiye rûniştandin û her kes jî ewlehî û aramiya xwe tê de dibînê bi vî rengî bi ser de diçe. Yanî em karin bêjin ku tiştekî ne tewazun tê tune yanî pîvanên exlaqê mirovatiyê qebûl nake ku bi vî rengî, bi vê şidetê, bi vê hêza leşkerî giran an ku alavên şerî giran bi ser gelên aram de, bi gelên sivîl de biçe. Evana yanî dewleta Tirk em karin bigirin dest ku refleksek em karin vê carê yanî di nav dikevane de bigirin dest û berî vêna jî êrîşên berî di meh kêm zêde. Refleksê serkeftinên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibin bi rastî jî her wiha pê ve girêdayî serkeftinên ku li çiyayên azad jî tên serxistin yanî mesele li cem wîna hemû tişt bi hevdû ve girêdayî li cem me jî hemû tişt bi hevdû ve girêdayî yanî têkçûna wan li çiyayê azad Zap û Metîna û deverên din têkçûnek yanî me ew stiryan ku stiriya dewleta Tirk meşkena. Ev rastî ke yanî şerê ku bi tang û top û bi teyare û rojane û bi çekên kîmawî bi ser hêzên parastina gel de rojane û bi kêliyane jî dike bi ruxmî wê bi çekên sivik bi îradeyekî xurt bi berxwedanekî wisa hempa me stiriya wê naşikenand û me ew qeysî xesairên mezin pêdan Kirin. Ser vê esasî normal e wê refleksekî li ser heremên Bakur Rojhilatê Sûrî bide lidarxistin. Pê ve girêdayî mîsaqa civakî. Ku Ger em li ser milê berxwedana gerîla û em bêjin armancgirtina dewleta Tirk a dagirker her ku dewleta Tirk êrîş dike gerîla êrîşê wên têk dibe, çalakiyên fedayî li dar dixin, wek êrîşa Cotmehê ku dewleta Tirk a dagirker ew çalakiya fedayî ya Tabûra Nemiran li Enqereyê pêk anîbûn kir hicet û êrîş kir, vê carê jî ji ber têkçûna wan li hember pêngava hêzên parastina gel HPG ev yek çi nîşan dide û çima bi wê hicetê di êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike? Me got yanî li cem wêna bi hevdu ve girêdayê yanî di bin îdiaya Partiya Karkerê Kurdistan li Bakur Rojhilatê Sûrî bihêz dibe û derbasî çiyê dibe dibin gelek îdiayê bi vî rengî de lê dîsa jî ême em mesele li cem me ku berxwedan berxwedana li ku jî bê bera bibe. Û wek goşt û neynûk em û hêzê xwe yanî min ji hev qut nebin yanî zarokê vî gelî ne zarokê her çar parçê Kurdistanê ne bi wê berxwedanê wê tekoşînê dikin bi dehê sala li hember vê dagirkeriyê li hember zihniya faşist yanî evana hemî jî komî ser hev yanî wek ku te anî ser ziman çalakiya li Enqerê redfêlekî pir tund jî da. Bilqasî em me tirs û xof xistiye dilê vê dewletê de. Dewletekî wisa mezin xwe meyze dike, hilfê NATO, hêzekî leşkerî giran heye, di nav cîhanê de di hijmara çaremîn de ye meselen. Evane hemû jî me wekî îrade me ew şikenandiye. Yanî me ew qeysî me tirsînê goketine dilê dewleta Tirk û siyasetên wê nî qirêj Li vê derecê ew tirs ew qeysî redfe'lê derdixîne yanî redfe'la wê li gorî tirsa wê hatiye. Ev heqîqet e yanî. Ji ber ku eger tu. Tu wê tu wê giranbûna tiştê ku tê avakirin, statuya ku tê avakirin, hêza ku tê damezrandin, hêza ku tê îrada ku gel û û hêzên xwenî leşkerî wek ku gerîla, hêzên parastina gel, qesedê tên avakirin ji îrada gel tên avakirin. Ji welatparêziya gel tê avakirin, ji xort û ciwan qîz û xortê gel tên avakirin. Evane hemû jî metirsînên mezin li cem wî çêdike. Erşê wî kapitalizmê dihejîne. Ev heqîqet in. Feser vî esasî redfiil jî wê wisa tund be yanî. Lê bawer bikin yanî belkî me milet jî li qadan dît çawa Wisa redfiilê xwe li hember va êrîşa bi israr, bi îrada xurtir. Zaten yanî digotin yanî Erdogan dîn bûye nema zanê çawa bike. Ev heme sedemê serkeftinan in yanî. Ev heme gav in tên avêtin da ku em jî ji cîhanê tevdî re heq bikin ku heqê me heq e yanî em em diragihînin îda meşrûiyeta me heye li ku jî bê bera bibe em heqê xwe diragihînin yanî. Em heqê xwe ê de diparêzin, destkeftiyê şoreşê em diparêzin. Destkeftiyê ku bi xwîna şehîdan bi dehên sala çêbûyî em mecbûr in biparêzin yanî em nema derfe didin îca dagirkeriyê hêdî hêdî pê de bimeşê yanî meşrûê xwe yî Osmanî bidê dest li ser hesabê me, li ser hesabê îrada gelan, ser hesabê yekîtiya gelanî ku em dibînin roj bi roj bêhtir hevdû girtin çêdibe, bêhtirî xwe helwestin wisa em karin hêvî jî tê de bibînin, hêviyê pêşerojê tê de bibînin. Fe evane hemî jî metirsîna çêdike. Yanî Çiyayê Kurdistanê ev qa berxwedan, ev qeysî em karin bidin dest ku wisa rixmî zerf û şert û mercên zivistanî di nav berfan de şêrê me, lehengê me ew çalakî Ji vir heta wir jî silav. Em çavê wan yek yek maçî dikin û şehîdên me jî ku bûne bedel em wan jî malbatê wan jî sersaxiyê dixwazin. Evane hemû jî pêngav in. Pêngavê serkeftinê ne hemû ji me re. Dîrok in tên nivîsandin. Em têk naçin, em têk neçûne jî em têk naçin jî. Dibe ku şîdet carna were, dibe ku bedel hebe lê me roja roj de jî me bi taybet wekû malbatê şehîda, wekû welatparêz, wekû dayikên şehîda jî me ev rojê zehmet û giran jî me dane pêşiya xwe. Em ê paş di venegerin û wê îrada me neşkînin û em çoga jî nadin erdê. Ev heqîqet in. Em wê hêzê ji gerîlayê xwe û şervanê xwe û qeseda xwe digirin û ew jî hêza xwe ji vî gelî digirin. Gelê got 24 saet li qadan ji tundiyê re û ji şidetê re û ji ji tang û topê dijmin re dibêjê nayê qebûl neke yanî ev heqîqet in. Cewahir te behsa destkeftiyên gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û helwestên wan kir. Ji xwe beriya du rojan 26ê Kanûnê êrîşeke berfireh li seranserî herêmê pêk hat. 11 bendên kontrolê hatin hedefgirtin hem li Qamişlo hem li Kobanê hem li Amûdê. Ji xwe Hêzên Ewlekariya Hundirîn saziyek sivîl e, ne saziyeke leşkerî ye, tenê parastina ewlehiya herêmê xwe dike. Gelo li hember vê yekê helwestên we çi ne? Çima taybet helwesta we li hember daxuyaniya rayedarên dewleta Tirk ya herî dawiyê ku ragihandibû ku ev cihê ku hatine hedefgirtin Cihên leşkerî ne û leşkeran xwe tê de veşartiye û acanê me di nav wan de hin. Armanca wî ji vê daxuyaniyê çi ye? Çima dibêjin acanê me? Wek em tev de dizanî yanî kampanî ji her kesî re belî ye ku kampanyeke. Çapxane ji her kesî re belî ye ku em bêjin çapxaneyek û pirtûkan çap dike. Bendên kontrolê li ber çavan e. Gelo ma pêwîst dike acanên wî tê de hebin? Armanca wî ji van ştexaliyan çi ye? Yanî ku em dewleta Tirk û hişmendiyayê bigirin dest, ew dîrokê jî hedef digirê, çandê jî hedef digirê, hebûnê jî hedef digirê, ziman jî hedef digirê. Yanî binesazî hedef girt cara berî vêna, dîsa hêzên ewlehiyê hedef girt. 29 şehîdên me hedef girt. Ê Akademiya Şehîd Ê Akademiya me Hemze Begî fe evane hemû jî Di hedef de di encam de dixwaze ewlehiya herêmê xera bike. Yanî di şexsê an jî di şexsê bendê kontrolê de an jî di akademiyê ku li hemberî dewreyên li hemberî. Madê hêjbirinê û bi va rengan dibirin hedefgirtin û wek me got bi teyarê mêg yanî ne bi firokekî kesayet tenê jî yanî bi hejmar yanî evana heme di encam de wek me got dixwaze ewlehiyê xera bike. Ewlehiya û aramiya ku gelên herêmê heme tê de jiyan dikin tê de gihane encamê ku nas dikin ewlehiya wa di hêzê asayîşê de wekû mirêka wan e felwê dixîne. Feser vê esasî jê re metirsîn çêdibin ku çavnebarbûneke jî ku heremek bi vê firehiyê bi coğrafiyekî wisa rengîn em karin bigirin dest ku hemû bi hevdû re bi aramî ma ew hêzê leş ewlehiyê wek te da xuyanîkirin ne hêzê leşkerî ne ne ser sînorê win heremê xwe diparêzin. Hemî jî bi hemî pêk hatiye bi Kurd û Erebê xwe ve bi Xiristiyanê xwe ve bi hemî pêk hatiye heyî di nav wê hêzê de ne. Ne tenê Kurd in ku bêje wela ez Kurda tenê hedef digirim. Feser vî esasî ew di encam de dixwaze ewlehiya ku gel tê de jiyan dikin têk bibe da ku rê dîsa li revê û valakirina heremê veke yanî sedema derdixîne ku gel di van xaka de nemînin her kes jî wek ku nokê tilkevirxê bi cîkê de baz bide an jî dixwaze di hundirê insana de metirsînê çêbike. Wextê aramî hebe, wextê ewlehî hebe insan mirov an jî civak bi aramî jiyan dike, bi rehetî jiyan dike lê ew dixwaze her wê xera bike. Ev heqîqetê dewleta Tirk û siyasetê wê nê qirêj in yanî ev gel jî gihaye wê asta ku fêm kiriye çi dixwaze jê. Lê ema bawer bikin yek insanekî jî nefikirî ku di van bûyerê ku çêbûyî de birevê an ji heremê derkevê an jî xwe bidê alî bi delîl an bi tesbîtê ku hêzê me hemû jî ciyê xwe bernedan, hêzê me yî ewlehiyê û li ser karê xwe ne û em yanî bi şev û roj hişyar in ji bo vî gelî, ji bo aramiya vî gelî. Ev heqîqet in ji ber ku zarokê vî gelî ne yanî dewleta Tirk dixwaze di van kiryara de çi bêje bêje ez karim hemû tiştê ku hûn ava dikin ez xera bikim. Lê bi rastî jî bersiva gel jî bersivekî yanî cuda bû. Bi taybet va her du derbê dawiyê wextê binesazî hedef girt û di esas girtina ku binesaziyê jî hedef digire em karin hinekî wê jî binirxînin ku. Belê. Lê beriya wêna em dixwazin li ser xalekê rawestin. Te di axaftinê xwe de anî ziman ku dewleta Tirk êrîş dike bi hiceta parastina sînor û valakirina herêmê 30 kîlometran ji em bêjin hêzên leşkerî. Di esas de dixwaze hevpeymana Adana nû bike. Hevpeymana Adana vekişandina hêzên leşkerî 5 kîlometr bû. Paşê îdia kir ku divê 30 kîlometr vegerin. Piştî vekişandina 30 kîlometran ti hêzên leşkerî li ser sînorê wîna tune ne û em bêjin ti êrîş li dijî pêk nehatine. Lê dewleta Tirk zêdeyî 30 kîlometr jî êrîş kir. Ger bê bîra me di cotmehê de êrîşî derdora kampa Hol û Holê kir em bêjin li Hesekê. Êrîşî Hesekê kir bi xwe. Êrîşî êrîşî kargehê li Hesekê kirin. Ne xalên leşkerî ne kargehên sivîl bûn û kampa Holê jî ku çetey malbatên çeteyên DAIŞ'ê tê dimîne. Gelo çima daxwazna tiştna dike piştî wê nadixwaz vî tiştî biguhere û bi heceta wê yekê êrîş dike û êrîşên zêdetir em bêjin zêdegaviyan davêje. Rastî Erdogan an jî siyaseta dewleta Tirk ango hikûmeta AKP radeê wê tune ye yani. Ji ber ku hemû qanûnê navnetewî derbas kir û hemû qanûnê exlaqî ê şeran jî derbas kiriye. Fe jê re tiştekî basît e ku tîfaqiyekî wek Adana jî derbas bike. Yani ji xwe re tehdîs dike. Her carê ji xwe re nû dike. Yanî şert an jî bendê tê de xalên tê de ji xwe re nû dike li gor bercewendiyê xwe li gor siyasetê xwe nî ku dixwaze pê dagirkeriya xwe berfireh bike. Ev heqîqet in yanî 5 kîlometre meselen te da anî ser ziman Hesekê ne 5 kîlometre. Hesekê zêdetirî 85 kîlometre dûrî sînor e yanî. Fe evane hemî jî heremê din Eyn Îsa deverê din hemî jî dûrî sînorê wî nin. Û hêzê leşkerî li ser sînor zaten tin in. Ev îdiaya dike. Ev hemû îdia ne. Ev hemû sedema ji xwe re derdixîne ji bo ku coğrafyê xwe yê ku dagir bike. Dagirkeriyê xwe li ser bidê meşandin, proja xwe li ser bidê meşandin, proja netewa demokratîk têk bibe yanî di encam de. Fe evane hemî jî wek me got hemî tiştî li gor siyasetê xwe li gor berjewendiyê xwe didê meşandin ne li gor îtîfaqî ku berê di 85 de û vir de hatiye siyaxetkirin û li gor wê dimeşê û îltîzamê pê dike na wextê ku tu dewletekê dagir dike yanî Tê çi siyadê jêr bihêlê, tê çi parastina wê eqdê bike yanî ew peymana Adana ango Tifaqiya Adana. Evana hemî jî me got yanî dewletek heta di siyaseta xwe de jî hovane ye. Ti pîvanên exlaq ne di siyaseta wê de, ne di diplomasiyeta wê de, ne di şerê wê de tiştekî wê de tune ye. Ser vî esasî li gor xwe Li gor berjewendiyê xwe, li gor projeyê xwe yê dagirkeriyê dide meşandin û derbas dike. Yanî îltîzam tune ye. Wextê ku dewletek hinekî hirmeta xwe bigirtana jî, hirmeta siyaseta xwe, diplomasiyeta xwe bigirtana yê wê ev peyman an jî an ev îtîfaqî wê hinekî siyanet jêr bigirtana an jî derbas nedike. Feavana ji xwe re meşrûiyet dîtiye. Û ji ber ku min got di destpêka axaftina xwe de ez vê nabêjim, radi jê re tune ne. Ji ber ku li hember wî na ti cîhetê ne rêxistinên mafên mirovan, ne meclisê em in, ne ti dewletê dibêjin em garantor in li ser melefê Sûrî bi giştî. Radi'ê wî na tune, çav digirin, dev digirin û ew jî li gor xwe her tiştî jî dike yanî. Belê. Berjewendiya wan bi dewleta Tirk re çi ye? Bêguman berjewendiyê wan kapitalizm, siyasetên dewletperez in, siyasetên faşistê ne, siyasetên dagirkeriyê ne lê ema li gor xwe ew dagirkeriya xwe dimeşînin. Li gor siyasetê xwe yê aborî, li gor siyasetê xwe yê desteserkirina tiştê girîng ê ser erd û bin erd yanî. Evane li gor wê ne fe me berê jî gotiye em dîsa jî bêjin Erdogan weke eskerekî wa ye ji wan re şer dike ji bo ku ew jî karibin projeyê xwe li Rojhilata Navîn giştî ne tenê Sûrî jî yanî bikar bîn ji ber ku stratejî ya mewqi'ê Sûrî bi taybet tê de Bakur Rojhilatê Sûrî ku bi dehên sala em şer û xwîn û xwêdanê didin ji bo ku em rizgar bikin. Ji hêzên tarî, ji hêzê radîkal fe evana dixwazin hazir werin li ser sifrê rûnên û heremê me li gor xwe, wek me got siyasetê xwe li gor xwe bidin meşandin. Lê em timî jî dibêjin, em ê dîsa jî bêjin ev kiryar ne tenê Erdogan şexsê wî û hikûmeta AKP'ê dike, na. Evana dewletê li pişt perda hene ku didehfînin. Dixwazin proja netewa demokratîk ya ku bûye bîr û bawerî ji heme gelê heremê re têk bibe. Bi darê zorê be, bi tang û topa be, bi teyara be, bi sûqaskirinê be, bi hedefgirtinê be, bi şewitandinê be, bi çi rengî be dixwaze. Yanî me got dîn bûye. Yanî dîn bûye êdî nema tehmûl dike me got. Meselen sedemê wê jî hene sedemê ku her diçe serkeftinên siyasî, diplomasî, leşkerî heme bi hevdu ve girêdayê hetayê aborî jî. Derbaskirina zagonan biaxivin hinekî. Te got Erdogan tu exlaq nas nake û tevahî zagonan binpê dike lê di milekî de dirûtiyê bikar tîne. Li hember şerê di navbera Hemas û Îsraîlê dibêje tiştê li Xeza dibin sûcên şer in lê ew bi xwe bi nesaziya herêmê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike hedef. Li milê din jî Netanyahu lê vegerandibû gotibû tu yê herî dawî got behsa exlaq dike ji ber ku tu Kurdan di komkujiyan re derbas dike. Helwesta we li hember vê daxuyaniya Netanyahu û dirûtiya Erdogan çi ye? Rast e, yanî bi nisbê ji Erdogan û Netanyahu re jî an jî hikûmeta AKP û Îsraîlê jî dibê hinekî şerekî îlamî bi hev re dikin an jî daxuyaniya lê ema ew jî di bin perdê de an di bin cilkê de hinek tiştê wan bi hevdû re hene yanî. Zaten şerê Xezza jî bi zanebûn di vê merhelê de hat çêkirin. Ji bo ku derfet bide Erdogan çi kiryarên qirêj li ser vê xakê bike, çi êrîşa bike, bi çi rengî bike jî Berê ragihandinê ket Hemas û Filistînê de. Ev heqîqet e. Lê rast e jî yanî cîhan hemû jî dibêje. Yanî belkî hinekî di malperna de hinekî xutê ku daxuyaniya wî dadikevê û Erdogan jî wil qasî xwe şerîf dibînê, wil qasî xwe insanekî mirov dibînê, bi mirovatiyê ve xwe ew dike. Tiştê ku ew dike Îsraîlê wilo li Xeza jî nekiriye yanî. Zaten Îsraîl wextê dibêje ez ê bavêjim filan deverê dibêje davêje. Ê wîna nîvê şeva li ser sivîlan êrîş û teyara dide şixulandin. Kiryarên herî qirêj Erdogan kiriye. Bi ser jina de, bi ser zaroka de, ser sivîlan de yanî tiştek nemaye vî derbas nekiriye. Feîde dixwaze wisa xwe pirwaz bike an jî bi rengekî xweşik bide xwe ku ez însan im, ez mirov im, ez misilman im û Netanyahu kafir e û nizanim çi. Yanî em dibêjin wechan li umla wahîde ye yanî. Yanî eynî siyasetê bi ser mirovan de dikin, bi ser mirovayiyê giştî de jî dikin. Fe yanî daxuyaniya Netanyahu jî wek min got şerekî ragihandinî ye yanî. Hema mesalhê wayî pişt berdê ew ê xwe yanî ewel yek ku têkiliyê xwe bi Îsraîlê re çêkir berî şerê Hemasê ne bi gelekî jî ziyaretê wan nava hevdû de hebûn dewleta Tirk û Îsraîlê yanî. Yanî ev jî Erdogan dixwaze wisa dilê Ereba bide aliyê xwe yanî ku va ez jî ji bo we vê dikim, ez jî ji bo we li hember Îsraîlê derdikevim. Niha tu meyze bike belkî çekê Tirkan an jî zexîra Tirkan di şerê Îsraîlê de tê meşandin yanî li hember Xeza. Fa evana siyasetên bêexlaq in di dawî de em karin bêjin. Yanî siyasetên bêexlaq li hember mirovan, li hember civakan, li hember sivîlan dikin. Ev heqaîq in yanî. Me got yanî ku em va daxuyaniya û gelek daxuyaniyê dî jî hatin gotin di a dawî de meselen Biden yanî yanî dewleta Amerîkî li vê dere gerantor pê re Rûs gerantor in qaşo qaşo navê xwe dikin gerantor. Lê ema di 24 saeta derb tê avêtin helwest dernakevê meselen. Yanî dixwazin çi qeysî êşandinê bikin, dixwazin çi qeysî binesaziyê têk bibin, ciyê enerjiyê têk bibin. Yanî ciyê ku ev gel jêr qût dibe. Yanî ev gel jê hinekî rixmî çemberkirin û hîsara ku ev gel tê de rixmî deriyê golê hatine girtin, rixmî siyasetê li hember vê civakê li vê statoyê tê kirin, dixwazin ev çend bîr û û navendê elketrîkê an jî enerjiyê wê jî li ser bigirin. Ev hemû wek me got di encam de dixwazin heremê vala bikin, dixwazin reş bikin, dixwazin xera bikin. Fe yanî bêdengî şer'iyetê dide. Ê me em vêna herfiyen dibêjin. Wextê bêdengî hebe tu şer'iyetê dide. Zaten îhtîmalên mezin hene ku pîlanên wan jî ji bo zextekî siyasî jî li ser me bikin. Evana jî warid in yanî. Belê. Te behsa zexta siyasî kir çima taybet piştî em bêjin erêkirina hevpeymana civakî di 12 kanûnê de hat. Yanî hevpeymana civakî tesbîtkirina projeyê. Yanî ev herfî yen em karin vê bêjin. Tesbîtkirina di milê bîr û baweriyê û îmana ku însan bi projeyekî tînê û xwe ji bo wê projeyê heya dawî jî feda dike, xwe ji bo wê projeyê heya dawî jî tevlî dike û bi heme îmkanê xwe jî destek da û bi hizûra ew qeysî tewecuhatên siyasî, partiyên siyasî, taîfe û mezhebê heyî tê de hemin cîhetên muxalefetê yanî ê ku bawerî bi vê wek kesayet jî hatin û tevlî bûn û ser erê kirin. Ji ber ku ev bi dehê salan de jî avakirina vê projeyê û ev mîsaq robro jî xalê xwe pê tê dadigirtin. Yanî dema proje tê avêkirin avakirin di kêlekê de jî mîsaq jî tê de tê nivîsandin an jî tê tesbîtkirin. Fe tesbîta projeyê, tesbîta statoya ku hatiye avakirin û proja netewa demokratîkî ku heq bûye yanî gerekî bi destûr û bi mîsaqekî civakî jî werê avakirin. Pê re girêdayî Mu'temerê Mesedê jî hat meselen em ê wê xalê jî bîn ser ziman. Mu'temerê Mesedê jî ew qas kesayetê muxalefetê, ew qas rewşenbîr, ew qas kesayetê ji dervayî Sûrî û ji hundirê Sûrî ê ku eleqedar in an jî hinekî fikirdar in ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî ango bawerî dîtin ku ev proje enceq bibe emrekî waqe ji bo hemî Sûrî. Fe her yekê bi rengê xwe bi me got bi îxtîlafê xwe yê siyasî bi tewecûhatê xwe yê renge reng tevlî bûn fe evna ji bo dewleta Tirk ji bo êgo daim in jî jê re xeteriyê çêdike yanî li gor wa teban ji ber ku ewana dikevirên Kurdan li ku derê jî werin ser hevdu gerek xera bikin. Fe bi van êrîşa dixwazin van van levkirina yanî ev levkirinê ku çê dibin ev kombûna ku çê dibe ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî ji bo dosya Sûrî li cîhanê hemî jî bibe tesîr yanî li ser masê cîhanê hemî were nîqaşkirin û çareserî were dayîn fe mina tebîî van êrîşa jî bikin. Yanî wek me got gelek esbab hebûn ji bo van êrîşê xwe. Yanî bi rastî jî yanî di ser qada dîplomasî wextê serkeftinekî vî rengî çêdibe bi rastî jî em xwe jî hazirî mutemer bûn. Yanî bi rastî jî kesayetê hazir bûn. Belkî carna me ji xwe re digot gelo ev ê werin bi aliyê me de gerek wê axaftinekê jî hema îtîraf bikin. Yanî hatina wan bi xwe jî tiştekî ku ji dewleta Tirk re dibêje ew Heta bi ew kesayetê te ji bo xwe çêkirin jî bîr û bawerî ji te negirtin yanî. Yanî tu ji bo pirsgirêka Sûrî mudaxele kirin, te siyasetê xwe li ser erda Sûrî kir, bes tu dixwazî bike Tirk yanî. Îxtîsab e, em dibêjin ev îxtîsab e, dagirkerî ye. Tu di hiş de jî îxtîsab dikê, tu di mejî de, tu di jiyanê de jî. Zarokê Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê alê Tirka lê rakirine yanî. Yanî xwezî ala Sûrî jî ba min ê bigotana rast e ev projakê ji bo gelê Sûrî dike. Guhertina demografî ku rojane mistewtenata çê dike Filistîniya ji wê derê tînê, Şamî û Helebiya tînê dixê erda Serêkaniyê û Efrînê û Girê Spî de. Yanî ev vê guhertina ku ji xwe re hazir dike. Yanî mentiqekê ji xwe re hazir dike. El esas mentiqê amîn in û el esas mentiqê ku dûrî şeran in û rojane jî Kiryarên qirêj li wan herema çêdikin. Ew hêzê wînî ku di bin hişmendiya wî de hatine avakirin wek Cêşilwetenî û niza navê wan çi nin û Ehrar û niza çi ne ti exlaqiyat jî li wê derê nehişt li hember civakê, li hember sivîlan, li hember jinan. Hemû kiryarên qirêj di bin hişmendiya dewleta Tirk û siyaseta ku li wê derê diçînê derbas kirine. Yanî bi rastî rojane kuştin, desteserkirin, tecawizkirin evane rojane çêdibin. Qetilkirin, sivîl, insana ji erdê wan bi zorê derdixînin û dar û berê wan hemî dişewitînin, qut dikin, dibirin. Yanî bi hezara darê zeytûna di bin siyaseta dewleta Tirk de hatin birîn. Yanî şerê her tiştî dikin. Me got di hişmendiya xwe de şerê Çandê dikin, dîrokê dikin, hebûnê dikin û pêşerojê jî dikin. Şerê îradê dikin. Belê. Fe ser vê esasê em bêjin yani şerê xwe meşrû kiriye ser. Belê. Her dem dibêjin naxwaze projeyeke Kurdî ava bi ya naxwaze dikevirê Kurdan bên ser hev. Gotibûn yanî em bêjin heya dewleta Kurdan li ser Merîx çêbû Erdogan bêje ez qebûl nakim. Lê wek em dizanin li herêmê ne tenê Kurd hene. Kurd in, Ereb in, Siryan in û di hevpeymana civakî bi xwe de maf daye tevahî gelan. Heya bi xalê girêdayî civaka Êzdî, xalê girêdayî Xiristiyan û Îslamê yî. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Ji xwe ji ber ku pêşengtiya Kurda ye. Ev rastî ye û ji ber ku me hembêz kir. Yanî me me li gor siyasetê ew dixwazin siyasetê ferq tesud tedî siyaseta Îngilîz de em karin wê nabêjin. Ew siyasetê ku em xwe bi xwe nav xwe de wekû gelê Sûrî bi giştî û gelê ku bi hevdû re bi salan jiyan kirine li gor bercewendiyê wan ku Kurd û Ereba berdin hev, ku ol û ol berdin hev, ku taîfe û mezheb li hember hevdû rakin, me evna hemî jî hembêz kir. Bi wî fikr û ramanê ku Rêber Apo jê re wisa xaçerêkekî dîrokî nivîsan got çawa wek te da dest ku biriya civakê komînal bi her kes tê de bi biryar, her kes tê de bi îrade, her kes tê de xwedî cih, çand, nirxê xwe mumarese bike. Fe evane hemî jî ne li gor berjewendiyê wî nehatin. Ji xwe zaten. Wextê ku tu civakê qezenc bikî, wextê tu komî ser hev bikî, wextê ku tu vê civakê bidê naskirin va ol û mezheb û heta siyaset û tewecuhatê siyasî jî tu bidê naskirin ku dijminê te kî ye, te civakek siyasî bi exlaq ava kir. Wextê tu ava dikê êdê kes nikarî wî derbas bike. Nikarî wê wê civakê têk bibe yanî. Ji ber wê jî em dibînin yanî belkî rojane şerê taybet, şerên îstixbaratî, şerên wisa ku civakê an jî civakê ber bêexlaqiyê ve bibe, madê hişbir bi va renga hemî derbas be. Yanî ev şerê taybet e lê em li hember şerê taybet jî em şerê gelê şoreşgerî didin meşandin. Ew şerê ku ku em karibin Pê xwe bidin parastin yanî em li bendî ku dewletin gerentor wela wela ka heta melefê Sûrî çareser bibe na. Li vê derê di wê yekbûnê de û di wê fehmkirinê de meselen en dawî fitna Dêrizorê ew jî yek ji pîlanê dewleta Tirk û alîgirê wê û rejîm pê re û Îranê dixwestin bi rengekî ji renga şerekî Kurd Ereb çê bikin. Lê bi rastî jî doh en dawî daxuyaniya jin yê malbatê şehîda li hemberî vê fitnê û li hemberî êrîşê ku tên kirin yanî helwestekî pir xweşik û cidî li hember yanî neketin bin tesîra wê fitnê de bi rastî ji ber ku wan civaka Melaz û ewlehiya xwe di vê projeyê de dîtine û di bin siya Qesedê û hêzê ewlekariyê û fikr û ramanê Rêber Apoyê ku hemû civak kirin yek civak, hemû ol bûn yek ol, hemû tayfe û mezheb hemû di vir de karin bi hevdû re jiyan bikin û mîsalê wê li ser erdê rojane jî wek me got bû emir waqe Fe metirsîn çêdibin. Ji bo dewleta ji bo rejîmê jî metirsîn çêdibin. Waye li başûrê Sûrî meselen herêmên Swêdan projeya netewa demokratîk dixwazin rêveberiyê xwe di bin siya wê projeyê de çêbikin yanî meselen. Di bin wê hişmendiyê, hişmendiya netewa demokratîk bê çawa her kes tê de ciyê xwe bigire, çawa meselen Her kes tê de xwedî îrade bibe. Gelek deverên din jî belkî nehatiye ragihandin meselen lê ema xwestek heye. Me got di mutemerê me sêde de hinek kesayetê me yî daxil jî hatibûn, sahil jî hatibûn. Digotin yanî maşallah em li vir dibînin ev qa kes û bi şiyûxê xwe ve, bi jin ve, bi tayfe û ol û mezheb, bi rîcalê dîn ve hemû li vê derê yanî Çi wisa her keskî jî devliken û her keskî jî bi himbêzkirin, her keskî jî mînak e. Yanî ev mînaka ku di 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 va kombûna de çêdibe û bi çavê xwe dibînin li ser erdê fe munasib ji xwe re jî dibînin. Ji ber ku civaka Sûrî bi giştî jî civakek rengîn e yanî. Tu biçê Sweyda jî hemû tayfe û mezheb lê hene. Ne tenê meselen Durzî ne. Tu biçê Şamê jî eynî, tu biçê daxil û sahil jî eynî. Fe ji bo wêne ev proje encax ji bo gelê Sûrî bibe statoyekî berdewam an jî statoyekî mayînde ji bo ku karibe xwe musalehak Sûrî Sûrî çêbibe yanî em karin bigirin vî dest. Fe qebûl nake. Dewleta Tirk qebûl nake, siyasetên kapitalizmê qebûl nakin, siyasetê dagirkeriyê qebûl nakin. Ji ber ku me got siyasetê wan î ferqê bixiyê û şer bixe nav de ji bo ez jî dikaribim mudaxele bikim ev siyasetê wan e. Yanî dixwazin her alozî, her şer, pevçûn navxweyî be û çi rengî be hebe ji bo ku ew jî hicetê bibîne ango zerî'ê bibîne derbasî xakê bibe û siyasetê xwe yê qirêj tê de bidê meşandin. Fe evane hemû jî me rê li pêşiyê girtiye fe min e tebîî jî ku ew şerê xwe bike yanî dijmin e. Belê. Em bêjin li hember em bêjin hedefgirtina binesaziya herêmê taybet aboriya herêmê çi bandor li vê herêmê kirî wê çi bandorê li gelê herêmê bike? Bêguman mesela aborî me got berê Herem di bin çemberekî de ye, çemberekî siyasî jî û çemberekî aborî jî. Fe xwe xwe têrkirin di heremê de hebû. Bi îmkanê zîf jî bûn. Li gor ku ji bo civakê tê xwestin jî belkî têrê nedikir lê ema em karin bêjin pê diqedê heta cîkî. Pê ew dibe heta cîkî lê hedefgirtina binesaziya xwest wê jî bigire. Me got Yanî dixwest di milê aborî de mane siyasetê tên kirin siyasetên aborî ne zaten şerê tê kirin jî ji bo aboriyê yanî fe dixwest di vî milî de. Vê aboriya tiştê ku heyî pê ev civak qût dibe xwe pê dide jiyankirin wê jî bide sekinandin. Rê li wê jî bigire ji bo ku wek me got dîsa di encam de ev gel bireve, bêmanewî bibe, tirs bikeve nava wî de û lê dîsa jî me got gelê ku ev miletê ku bi hemû pêkhatî û bi hemû tayfe û mezheb ev 12 13 sal vê berxwedanê dike. Yanî bi rastî jî helwestekî pir xweş û cidî jî ji gel derket yanî. Yanî ji bo ku elktrîk qut bibe bêmoral nebûn. Ev heqîqet e. Gotin dijmin e, me hedef digire û bûye sebeb û qebûl nekirin jî ku bibe sebebê meselen qutkirina tiştekî li ser gel yanî. Lê en dawî jî meselen memelê ard û wek aş û memel û ciyê Ku civak bi xwe yanî projeyên civakê bûn ne ne ê mesela rêxistinê jî bûn hedef girtin. Yanî dixwaze insana ji birçîna bikuje siyaseta birçîbûnê li ser herêmê çê bike. Lê gel jî ji vê re hişyar e jî bi rastî yanî bi daxuyaniyên wisa bi cidî bi helwestin bihêz li hember va siyasetên qirêj derdikeve yanî gel. Ji niha û şûn ve helwesteke çawa ya gel taybet jinan pêwîst dike. Ji xwe ji bo jinan rastî jî yanî barê herî giran di vê şoreşê di ser milê jin e. Darîba mezin jî ew dide. Lê pêşengtiyê jî ew dike. Ev heqîqet in yanî. Daketina qada û refleksa civakê di şexsê jin de derdikeve holê. Bi tevlîbûna jin, bi pêşengtiya jin, bi daxuyaniyê jin, bi helwestê jin. Yanî em dibînin belkî ragandin hemû jî dişopînê ku jin çawa wê redfe'lê ji bo parastina tiştê heyî, destkeftiyê heyî ku dijmin dixwaze mudaxeleyî wê bike, dixwaze ku tiştê di destê me de heyî belav bike, di şexsê jinê û civakê sax de jî wê qebûl neke. Yanî helwestê gel Bi hemû pêkhatiyan helwestekî wisa pir cidî û bi wêrek. Wêrekbûna civakê ku hebe wê demê jî hêzê te leşkerî jî piştrast in. Ji ber ku ew hêz ji bo vê civakê şer dike û çalakiya dike û şehîd jî dikeve lê helwestê civakê jî girîng e ji bo qada leşkerî. An jî ji bo wî şervanê ku xwe feda dike û diçe li hember dijmin xwe diteqîne hêz û moral dide de yanî. Ev heqîqet in ji ber wê ez dibêjim em wek goşt û neynûk ji hev du qut nabin. Em wek dil û jan in yanî ji hev dûr e. Fe em ê wek civak, wek dayik, wek jin Em ê her sened û daim û piştgir bin û bi dil û bi canê xwe ve bi hêzê xwe yê leşkerî ve bin û her wiha jî civak wê nekeve bin tesîra van êrîşên ku wela hinekî ji civakê digo wek fitaşa biteqîne yanî wilo besît girt dest. Wê tirs û xofê nexê dilê civakê de û ne dilê jinan de û ne dilên welatparêzên ku me got bi taybet malbatên şehîdan ku bedelên giran dan wê dev jê bernedin, wê pişta xwe nedin vê ked û emekê, wê li pişta hêzên xwe bin, wê hevgirtî bin, wê nekevin bin tesîra van siyasetên qirêj û şerê taybet de. Tersî wê wê gelek wê gelekî şoreşger bê. Wê şerê gelê şoreşgerî ku tê xwestin jî di merhelê pêş de wê bide meşandin û hêviyê me bi civaka me û bi jina û bi hêzê me heta dawî jî heye. Zaten ev yekbûn, ev kombûna ku çêdibe û fêmkirin û siyaseta ku civak bûye civak bi xwe bûye siyasetmedar. Yanî niha tu kîja dayikê bigirê tu Maygirîfonê bide ber devê karê siyasetê hemî ji te re binirxîne. Karê helwesteyê dijmin hemî ji te re binirxîne. Fe fêm dike jî ku dijmin çi ji te dixwaze, jê dixwaze. Fe ji bo wêna jî bi xwedî helwest derdikeve. Fe ser vî esasî bêguman bi navê hemî dayikê şehîdan, bi navê Meclisê Jinê Malbatên Şehîdan em serkeftinên ku hêzê me yê HPG li Çiyayê Kurdistanê ku bi dest xistine em li gelê xwe pîroz dikin, em li rêberê xwe jî pîroz dikin. Em li hemû hêzê xwe yê leşkerî pîroz dikin, ê ewlehî ê ku em şifa acil ji war jî dixwazin birîndarê me. Her wiha. Wê em ê li gor hêviyê Rêberê xwe jî bin. Ku Rêber Apo her digot ez ez baweriya min bi jin heye ku ew ê bihilê agirê şoreşê berdewam bike û bi civaka min jî heye ku ew civaka ku ser hişmendiya komîna re rabê ser lingan û ber xwe bide wê ew civak encex bibe bersiv ji van siyasetên qirêj re. Em ê li gor hêviyên Rêberê xwe bin û em ê tekoşîna xwe jî berdewam bikin heta ku em Rêberê xwe azad di nav xwe de jî bibînin û her wiha wek me got em heta dawî jî serkeftinê ji bo heme qadêmenî leşkerî, HPG, gerîla, YJA-Starê, QSD'ê ku em bûne stiriyê çavên dijminan û proja me heq e, heqê me jî meşrû e û rewa ye û em xwedî maf in, erdê me ye, xaka me ye, dîroka me ye û em ê ji bo wêna heta dawî jî tekoşîn û berxwedanê bikin û em ê têk neçin û em ê niga paş de navêjin ji ber ku heqê me ye û em xwedî heq in jiyanê. Belê gelek spas Cewahir Îbrahîm, Rêvebera Meclisa Jin a Encûmena Malbatê Şehîdan a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê me re bû di vê bernameya taybet de spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo we jî spas dikim. Spas. Belê temaşevanên Rojava TV li vê derê em digihêjin vê bernameya xwe ya taybet her bimînin di xêr û xweşiyê de.